Elhamdulillahî Rabbil Alemîn Wesselatu wesselamu ala Seyyidina Muhammed we ala alîhî we sahbîhî ecmaîn. El Eşr Zîlhicce hatin, 10 rojê Zîlhicce hatin. Ev rojên pîroz, ev rojên ezîm. Ê ku Xwedê Teala bi wasûnd xwariye gotiye, Wel fecrî we leyalên eşr. Leyal el eşr gorî gelek mufessira dibêjin el eşr min Zîlhicce. Pêxember aleyhî selatû selam jî sineta xwe de ji me re gotiye, Fedla va roja gelekî gelek a. Di hedîsekê de Pêxember aleyhî selatû selam dibêje, Ma min eyyamin el amelu salihu fîhinne ehebbu îlallahi min hâzihil eyyamil eşr. Dibê ti roj nînin ku Xwedê Teala tê de hiç emelê salih dike ji va roja bêhtir. Feqalû, Ya Resûlallah, welel cîhadu fî sebîlillah? Got heta cîhad jî? Pêxember got, Qal, Welel cîhadu fî sebîlillah, heta cîhad jî. Illa reculun xerace bi nefsîhî we malîhî felem yerci' min zalike bi şey. Illa zilamekî bi nefsa xwe û malê xwe dakete, derkete cîhadê û bi tiştekî nevegeriya. Malê wî jî çû ew jî şehîd ket. Hedîseke dî de jî Ebdullah bin Umer dibêje, Ma min eyyamin a'zamu indallahi wela ahabbe îleyhi minel amelî fîhin min hadil eşr. Dibê ti roj li cem Xwedê Teala ji va roja ezîmtir û bixêrtir û meztir nînin ku Xwedê Teala tê de hic emelê salih dike weke va roja, dehê Zîlhicce. Feekthiru fîhinne minet tehlîl wettekbîr wettehmîd. Dibê di va roja de gelekî tehlîl û tekbîr tehmîdê bikin. Ev nagê tekbîratê teşrîqê yê ku em dikin, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, la îlahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber, welillahil hemd. Sunnete di her 10 rojê Zilhicca de yek va tekbîra bi şeklekî mutleq yek her kêlî yek bêjê. Û di va 10 roja de jî roja Erefê heye. Rojeka gelekî bi xêr e, Xwedê Teala tê de gelekî ebdê xwe ji agir azad dike û rojiya wê nake gunhê salekê çûyî û salekê pêş efû dike. Û di va 10 roja de jî Yewm Nehr heye. Yewm Nehr roja xelk qurbanê xwe şerjê dikin, roja eydê yanî. Ew roja herî ezîm li cem Xwedê Teala ev e. Pêxember aleyhî selatû weselam dibêje, E'zemul eyyamî indallahi teala yewmun nehr thumma yewmul qerr. Dibê rojê herî ezîm, herî bi qedr û qîmet li cem Xwedê Teala roja nehrê ye, roja ku xelk qurbanê xwe şerjê dikin yan roja eyda qurbanê, eyda hacî ye. Thumma yewmul qerr. Yewmul qerr roja dûa ji eydê ye. Jê re tê gotin yewmul qerr ji ber ku hucac li mîna istiqrar dibin, li wê dê disekinin, li wê dê dimênin jê re tê gotin yewm el qerr. Û îbadet tev di va 10 roja de digihine hev. Limêj, rojî, sedeqa, hec, hemik di va 10 roja de digihine hev. Ji ber lo rojna ezîm in li cem Xwedê Teala. Û ji ber ku rojna fadil in gerek yek tê de emelê salih gelekî bike. Çi sedeqe bê, çi limêj bê, çi rojî bê, çi qiyamil lêl bê, çi xwendina Quranê bê, çi zikir bê. Xwedê Teala emelê me tev de ka di va 10 roja de qebûl bike û me destevala dernexê. Subhanakallahumma wa bihamdik eşhedû en la îlahe illa ent estagfiruke wa etûbû îleyk.